Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de di sûrê Araf di ayeta 31 de 31 de dibêje Estaizu billah Kulu weşrebu we la tusrifu Bixwin û vexwin lê belê îsraf nekin. Ustadê me Xweda jê razî be di derheqê îsrafê de wiha dibêje. Dibê Xaliqê Rahîm nev'î beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. Rabbê alemê ev qas nîmetê ku li me kiriye. Evan nîmetê ku em di jimara wê de em aciz dimênin ku Rabbê alemê gotiye Estaizu billah Ve in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha Eger hûn bixwazin ayetê xwe nîmetê xwe da hûn bijimêrin hûn nikarin van nîmeta hûn bijimêrin. Ev qas nîmetê ku Rabbê alemê li me kiriye, Rabbê alemê di hemberê van nîmeta de şukrê ji me dixwaze. Dibe îsraf ise şukre zıddır, nimete karşı hasaretli bir istiğfaftır. Lê însanê ku îsrafê bike ew însan nankoriyê dike li hemberê nîmetê Rabbê alemê. Ev nake muxalifê şukrê ye. Însanê şakir qedrê van nîmeta dizane îsraf nake, şikriya wan dike û însanê ku îsrafê dike însanê musrîf ew nake van nîmeta îstîxfaf dike yanî qedrê wanekê nizane. Terî carna hinek însan mesela em bêjin zehf zamanê xwe de zehf xebitîne, di înşaata de şixulîne, em bêjin di erda cot kirine, cotkarî kirine, ez te re bêjim di înşaata de emeletî kirine, beton kişandine, destê xwe bi tevra, bi bivira, em bêjin bi bêra vî şeklî zehf te'bîne. Û em bêjin bi wan bi wê te'ba xwe, bi wê keda xwe hinek mal dest xistine. Êdî cara dimên zarokê wanekî yani hiç li ber naxin. Wî dikirin, wî dikirin, wî dikirin. Dixwaze bere hewceya we hebe tune be. Tedî bavê wanekî zehf diqehere ya dibêje ev qas te'de û eziyet min ev qas mal da hevdû evan însanê wanekî hiç li ber çavê wanekê nayê. Tey çawa diqeherin. Yani ew zarokê wanekê nizanin ku bavê wanekê bi çi te'd û te'de û eziyetê ew mal kar kirine. Tê zora însana çi ne wisa. Êdî Rabbê alemê jî dema ku van nîmeta dide însana tirî ev nîmet haneke Rabbê alemê ji kerema xwe daye me. Rabbê alemê ev baran ahanekê ev erd ku ser ji asîmana baran diye bi vê erda hanekê ev qas nîmet daye me ji kerema xwe daye me. Ji însanê ku şikriya van nîmeta neke yani ti qîmet û qedir nade van nîmetê Rabbê alemê. İktisad ise nimete karşı ticareti bir ihtiramdır. Malume dijê israfê iktisad e. Yani iktisad ku insan çiqas hewceyiya wî hebe wî qasî em bêjin em bêjin yani ew bike yani xerc bike. Ev neke jê re tê gotin iktisad. Yani çiqas ji te re hewceyiya te heye ew qas yani. Ne ku em bêjin tiştê ku ji te re ne lazim tu rabê tu wî jî tu em bêjin bixwe vexwe ya jî tu bidê. Evet iktisad hem bir şükrü manevi hem nimetlerdeki rahmeti ilahiyeye karşı bir hürmet. Tabi insana ku iktisad bike yani israfê neke ew insan hem ji wan nimeta istifade dike ew nimetê ku Rabbê alemê daye de û dîsa ev neke şükreke manewî jî dike. Der em bêjin dema ku em bêjin insanek tu çê em bêjin cîkî qural û nîzamê qaîdê wî cî hene. Dema ku tu wan nîzam û wan qanûna pêk neyênî tu wiha dibêjî. Tu dibêjî ê ku ev qanûn û nîzamê hanekê çêkir ez wî nas nakim. Dema ku te pêk anî. Tu dibêjî îhtirama min, hurmeta min ji wî însanê ku ev qanûnê han saz kirine, saz kiriye kî, hurmeta min ji wî re heye. Tu bi zimanê xwe nabêjî lê tu bi halê xwe, tu bi tevgera xwe tu vê tînî ziman. Yani bi lîsanê halê xwe tu vê dibêjî. Îca însanê ku îsrafê neke, îqtîsadê bike, ew bi lîsanê halê xwe, yani bi şukreke manewî Dibêje ya Rabbî kam bêjine çawa te ji min re gotî ez wiha ez te tevgerim. Tiştê ku hewceyiya min heye ez ewqasî ez em bêjin ez îstîmal dikim. Hem nîmet derdekî rehmetî îlahîye qarşî bir hurmet û evan nîmetê ku Rabbê alemê ji kerema xwe ji rehma xwe daye li qarşî wan jî hurmeteke eger însan îqtîsadê bike. Hem qet'î bir surette sebebî bereket. Însanê ku îsrafê neke, ew neîsrafkirina wî ku em jê re dibêjine îqtîsad. Ew îqtîsad jî dibe sebebê ku Rabbê Alemê bereketê bixe wî malî de. Dibe sebebê bereketa wî malî. Hem bedene perhîz gibi bir medar-ı sihhat. Û însan tê malûm e însan carna tirî yani bedena wî neke. Em bêjin hewceyiya bedena wî neke bi rizqekê. Em bêjin sê sê dana nan dixwe. Sê dana. Taştê, firavîn û şîf. Ev nake ji bo wî nake bes e. Li berê dimeyîje ne got wela xwarin zehf e. Tu dimeyîje nê piştî taştê jî dixwe, piştî firavînê jî dixwe, piştî esrê jî dixwe û danê êvarê jî dixwe û bi şev rabe dixwe bi nas bi heye ji xwe. Çima ez nexwim? Hat bi dema ku îsrafê neke îqtîsadê bike dibe sebebê siheta wî jî. Ku bi sihet be yanî ji nexweşiya dûr bibe. Malûme ya tevaya gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz dema em diçine textora têdî textor însanê ku em bêjin hinek nexweşî û neke heye dibêje vînakê nexwe vî nexwe em bêjin xwarinê bi rûn nexwe goşt nexwe vî nexwe çima însan çiqas hindikî bixwe ewqas em bêjin siheta wî nakê dicî de. Rojkî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê qasidkî dişîne ji welatekî re, ew welatê ku qasidê pêxemberê me aleyhîsselam diçiyê de filan e, yanî baweriya wan bi Îsa aleyhîsselam û bi Încîlê heye. Êdî ev qasidê ku çe wê dirê diçe ba qiralê wan, ba hukimdarê wan, sultanê wan bêjin çi be, Diçe qesra wî re kê ev qiralê han jê dipirse dibê tu kî yî? Dibê ez ez qasidê pêxemberê Xweda me aleyhîsselam. Dibê Rebbê alemê di her dewrî de em bêjin pêxemberek şandiye, çawa ku îro win baweriya we bi Îsa aleyhîsselam heye ku pêxemberê Xweda ye, ew pêxemberê ku Îsa aleyhîsselam Mizgîniya wî daye pêxemberê me aleyhîsselam hatiye, ez qasidê wî pêxemberî me, wî pêxemberî ji min re min ji we re şandiye û bi min re jî ev mektûba han nivîsane. Ji te re kerem ke mektûba pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Ev qiralê han mektûba pêxemberê me aleyhîsselam dixwîne, malûm e di nav wê mektûbê de ayetê Quranê jî hene. Malûm e ayetê Quranê wehya îlahî kufş e, ew jî însanekî xwendevan e, Încîl xwendiye. Di meyzêne ku em bêjin ev gotinê ku di vê mektûbê de hatine nivîsandin û evan gotinê ku di Încîlê de ne ku ew jî herduk jî wehyî ne, ji eynî kaniyê tên, ji eynî kanî yanî ji eynî kaniya wehyê tên. Fêm dike ku Pêxemberê me aleyhîsselam pêxember e. Belê, êdî baş e, ev însanê han di bala xwe didiyê de Eger ku pêxembertiya Pêxemberê me aleyhîsselam qebûl bike, ew ê qiraltiya wî ji dest here. Yan ji ber ku xelqê wî tev fille ne, em bêjin baweriya we bi Îsa aleyhîsselam Încîlê heye, ev dînekî nû, dema ku ev qiralê han bikeve vî dînê nû de, kesek wî qebûl nake. Kesek wî qebûl neke nikare qiraltiyê jî ser serê wan kê bike. Ji bo vê yekê ev qiralê han naxwaze înkariya Pêxember aleyhîsselam jî bike, ji ber ku înkariya wî kufr e û naxwaze qebûl jî bike, xwe bide berê. Çi dike? Radibe textorekî û cêriyekî Dişîne ji Pêxemberê me aleyhîsselam mektûbkî jî, mektûbekî. Mektûba xwe de nivîsandiye evî qiralê han, gotiye ey Muhammed aleyhîsselam. Ez dizanim. Tu pêxemberê Xweda yî, ez qebûl dikim. Lê belê ez nikarim vêga ez bêjim ka ez ê vî dînê ha qebûl bikim. Eger ez qebûl bikim ew ê qiraltiya min heye here ji destê min lê belê ji ber hurmet û hurmeta min ji te re û tu pêxemberê Xweda yî van hediyê min qebûl bike. Hediya wî xelata wî nakê jî Textoreke û em bêjin cêriyeke û pê re şîne dî wisa dişîne. Pêxemberê me aleyhîsselam cêriyê ji xwe re qebûl dike. Cêriya ku ji pêxemberê me aleyhîsselam re şandiye jî diya me Mariye ye. Tê malûm e kurê pêxemberê me aleyhîsselam Îbrahîm ji Mariye çêbûye. Ew Mariye havî qiralê han ji pêxemberê me aleyhîsselam re şandiye. Ji textor re dibêje, dibê textor, dibe rabe here vegere welatê xwe. Ji ber ku em nexweş nakevin. Çima jî em nexweş nakevin? Dibê em hindik xeber didin, dipeyivin, diştexilin. Em hindik radizin, razana me hindik e. Ya siya, em hindik dixwin, xwarina me jî hindik e. Ji ber wê em nexweş nakevin. Êdî her wekî di vê hedîsa Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam de ku gotiye beyan kiriye, weke ustadê me jî dibêje, Xweda jê razî be, dibê hem bedene perhîzgî bî bîr medar sihha. Tê di vî zemanê dibêjine perhîz. Perhîz mana ku însan guhdarê xwarina xwe be. Yanî wisa em bêjin ne zêde ne kêm, Hewceyiya bedena mirova çi be wî xwarinê bixwe, xwarinê wisa em bêjin bi sihet bixwe. Dibe însanê îsrafê neke, îqtîsadê bike ji bo bedena wî jî baş e. Ji bo ku nexweş nekeve, ji bo siheta wî, afiyeta wî jî ev baş e. Hem manevî dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet. Malum e însanê musrif êdî tirît yanî ji ber ku malê wan têra wan nake, dişixulîn jî têra nake, îcar çeş xelkê dixwaze. Wisa em bêjin weke weke parsekan destê xwe xelkê re veke. Dibe eger tu îqtîsadê bikî tu nabî parsek jî. Têdî malum e însan ne ku jekî bixwaze Tu kî bibe bibe. Tu bi deyn jî bixwazî însan pê biçûk dibe. Dema ku tu nexwazî tu pê serbilind î. Carna tu jinek însana tu deyndar î, tu deyn pera dixwazî, yani wisa însan eyb dike, şerm dike, xwe li ba wisa biçûk dibîne. Ê eger ku tu xwe tu tu îsrafê nekî, tu îqtîsadê bikî, tu nakeve vê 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 ew tengasiyanekê de. Tiştê ku ji te re heyî tu bûyî îdare bikî, ew ji te re bes e. Hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. Tê carna jî tirît xwarinê destê me de ne, ji ber ku çavê me li derve ye, çavê me tişt nediye, em wan nîmetê ku destê me de em tama wan nekin jî em nakin. Te dît xeberdaneke me yê bi kurdî heye dibêje divê giyayê hewşê tehl e. Giyayê hewşê tehl e. Giyayê te di hewşa te de ye yanî ji te re tehl e lê belê tehma wê şêrîn e eger tu bixwî. Ji ber çi jî? Ji ber ku çavê te li geyayê xelqê ye, li bexşê xelqê ye. Em bêjin ew kê xelqê ye ji ber vê yekê yanî çavê te ji ber ku li derve ye Geyayê te ji te re em bêjin tehl tê. Îdî însanê ku îsrafê neke, ew malê ku ê wî neke bi wan îktîfa îktîfa bike, îktîsadê bike, ew ê tehma wan bike. Ya bêje ev malê min va elhemdulillah çi tehmeke xwe ê xweş heye, çi tehmeke ê xweş heye. Weke em bêjin ferz kim însanek Însanek em bêjin rezeke wî hebe rez. Em bêjin rezê tirî be, tiriyê wî nakê hen hebin em bêjin û ya jî parêzekê wî hebe zebeşê wî tê de bin. Ew însanê han bêje wala zebeşê min kêr nayên ya jî tiriyê min kêr nayê. Çavê wî nakê li baxçeyê cînarê wî nakê ev ev tiriyê cînarê me ya jî zebeşê wî nakê çiqas xweş xuya dikin. Diçe wê dirê falan lê belê dixwe tema wî bi wela xweş e. Tê bexçê xwe ya bi wela ka ê min jî ka ez çima ez ez çima ez ê xelkê dixwim ya ka ji ê xwe ka ê min çawa ne. Peyre di meyzêne dema ku ê xwe dixwe dirêne ku. Te'ma rezê wî nake, te'ma parêzê wî nake, ji ê xerîba pir pir xweştir e. Lê belê heta wê hingê ji ber ku çavê wî li der bû, dixwest ku ma bêje yanî weke bêje ev malê min têra min nake ez ê wa jî bixwim. Ew nake li ber çavê wî şîrin. Dema ku îsrafê neke, çavê xwe neberde mala û em bêjin ew neke, ew ê te'ma van tiştê ku destê wî de, malê wî, serweta wî, xwarina wî, Ew ê tehma wê jî bike. Îsraf îse ev tev dema ku tu îqtîsadê bikî tu van tişta teveka tu kar dikî. Dema ku tu îsrafê bikî tu ji van teveka tu mehrûm dimînî. Tu ne şikriya xwe dikî. Tu ne em bêjin qedrê van nîmeta dizanî. Tu ne hurmeta van nîmeta digirî. Tu çiştekî bi dest naxî. Tiştekî bi dest naxî. Êdî malûm e Te dît devê mirova, zimanê mirova te'ma tişta dike. Te'ma tişta dike. Carna ew te'ma ku tu dikî weke peqlewê em bêjin, şêrîn e, kêfa te jê re tê, tu dibêjî ev nekê zehf bi qîmet e lo. Em bêjin cara xwarin e, tu wê bêqîmet didêrî. Em bêjin qîmeta xwarinê bi pere kêm e, ya peqlewê şêraniyê zehftir e, lê berê dikarê bi wî perî tu xwarineke zehf xwe re bikirî, tu rabî ew xwarina ku hewceyiya te pê heye tu wê nakirî, ji ber ku em bêjin yanî devê te wê te'mê dixwaze bike, dirênî mîsalen diçe em bêjin yanî bi wî perî diçe wê şîraniyê dikin. Lê belê têra te jî nake. Ya di dua dema ku tu perekî çiqas bidî jî xwarin xwarin e. Ew xwarina ku tu zehf perekî buha te dikirî tu jê piçikî dikarî bixwî lê perekî hindik ya jî dikarî zehf bixwî, pir bixwî. Tu dirabî tercîh dikî ya dî û tu îsrafê jî dikî. Lê belê Dema ku dikeve zikê însanan, em bêjin ti ferqa wê tune. Bi tenê em bêjin belkî nîv deqîqekî, nîv deqîqekî tehma wê di zimanê te dimîne, piştî wê tehma wê diçe tevek dikeve ûrê însana, zikê însana de, di wir de tev çine wê dir. Û dûrî huzura we dema ji bedena mirova derdikevin şeklê we teva eynî ye. Tu dixwaze tiştê şêraniyê bixwe, dixwaze tiştê xwar çi dixwî ber bixwe. Piştî ketine em bêjin zikê te tev diçine eynî cî. Tema teva em bêjin ferq nake. Lê belê em dirabin ewan tiştê ku em bêjin yanî îhtiyaca me pê heye. Em terka wan dikin, vaya ku em bêjin yanî hindik e lê belê ji bo xatirê ku em bêjin em wê te'ma zimanê xwe em ew bikin, em radibin îsrafê dikin, malûm e ew tiştê dî têra me dike em perekî hindik karin em bikirin, ew tiştê ku têra me nake em dirabin perekî pir pir didin wê de û heta ku tê sewiya wî nake lê belê ew jî wî îşî dibîne ew jî wî îşî dibîne. Êdî vê nake em îsrafê dikin. Ya di dû gelê temaşevan nihêja û guhdarên ezîz. Ustadê me dibêje, dibêje ji bo wê telezzuzê yanî wê lezzeta ku dem borî tu distînî kêlîkekî, dibê em ra min ji bo xatirê wê nake em îsrafê em nekin. Û bir dereceden on derece fiyata çıkmamak gerekir. Dibê derecekî em ne em fiyetê wê nakê em bêjin buhayê wê em nekine deh ya yekî nekine deh. Dibê lê belê eger ku tu bizanibî em bêjin şukrê wê bikî. Em bêjin tirabî em bêjin yanî yanî tu qedrê wê dizanî tu şukrê xwe dikî û tu îsrafê nakî tu xwazî dî ku kerem ke bixwe yanî. Em bêjin ev nakê ne qedexe ye. Em nabêjin bere va tişta em bêjin bere kes nexwe. Ni tiştek wisa tune. Mesela me li ser îsrafê ye. Yanî em îsrafê em nekin. Lê bere dirê te çe paqlewê, şêraniyê, masiya, vî vî. Tu karî bixwî qadrê go, qasî go em bêjin qeweta te heye û ez ji te re bêjim tu îsrafê dikarî bixwî. Lê belê eger go yani ev nake heqê te ye jî. Ji ber ku ev zewqê dinyayê, ev nîmetê dinyayê Rabbê Alemê ji bo însan e çêkirine. Yani dînê me de ruhbaniyet tune ye. Ruhbaniyet. Te ruhbaniyet çi ye? Di Qur'ana Kerîm de ez ne şaş bim, di sûrê Hedîd de derbas dibe, dawiya sûrê Hedîd de, di cuza Qur'anê ya 28 de. Di wir de Rabbê Alemê behsa filla dike. Zemanê Îsa aleyhisselam de vanekê ruhbaniyet kir. Ruhbaniyet çi ye? Yani çûn serê çol û çiya xwe birçî hiştin, xwe ew xiştin, ji te re bê tadeyî dana xwe û işte xwe neşuştin û şikefta de çiya de êdî malûm e em bêjine riyazet. Riyazet. Têr însan go xwe wisa xwe ji dinyayê biparêze, bi qederê go hewceyiya wî neke, însan xwe em bêjin bide îbadet û evdîtiyê. Ev bineke di Îslamê de însan kare kare ji xwe re bike. Emrê Rebbê Alemê tune lê însan kare bike. Lê belê ruhbaniyet di Îslamê de tune. Însan xwe ji dinyayê xwe bişo. Tamam. Îcî evan ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam Rabbê Alemê dibêje ku wekulû min rizqihî we îleyhin nuşûr. Rabbê Alemê dibêje dibêje min rizq dane we bixwin lê belê vegera we bal wî be yanî yanî şukriya van nîmetê hanekê bikin. Eger hûn şikir bikin ti pirsgirêk tune ye. Ti pirsgirêk tune ye. Evan tiştê ku em bêjin ewan însanê ku qedrê van nîmeta nizanin û ma îsrafê dikin îqtîsadê nakin Gotina me ji van însana re dibê Şêx Ebdilqadirê Gêlanî Xweda jê razî be dibê rojkî feqîkî wî heye li balê dixwênê êdî diya feqî bê ka ez ê herim ka halê kurê min çi ye ka kurê min çi dixwe çi vedixwe gelo rewşa wî çi ye. Radibe çi em bêjin medresa ku mizgefta ku Şêx Ebdilqadirê Gêlanî lê ye derza feqiya dide diçe wê dirê. Diçe wir pêşî diçe ba em bêjin kurê xwe. Dibêjin ku kurê wî nakê perçek nanê em bêjin ziwa û ez ji te re bêjim Wisa hema ziwa wî û nanî dixwe û wisa dilê wê şewya dev neke. Çima çiçek nadine kurê min? Diçe ba Şêx Ebdulqadirê Geranî ku gazina bike. Gazina xwe bike. Dibine ku Şêx Ebdulqadirê Geranî dûrê huzura mirîşkeke wisa qelandî li berê ya û ew jî dixwe falan. Pîrek hê bêtir diqehere wisa. Ya dibêje ev me got ev mekêşê Ebûqadirê Gêlanî ye. Însanekî alim e, zana ye, xwedî keşf û keramet e. Me got bera zarokê me werine balê bera ew jî di rêya wî de herin, di rêça wî de herin. Ew jî bine weka wî alim, ji ber xêr û bereketa wî nekê em bêjin îstîfade bikin da ku Rebbê alemê em bêjin xêr û bereketa wî nekê zarokê me jî bigerine saliha. Em em bi çi fikrî em hatin, ev çawa dikin? Were tê ba Şêx Ebdulqadirê Gêlanî, were şêxê min, dibêje qusura min nebêjin ez ê çiçekî ji te re bêjim. Dibê çi ye? Ya dibê ma ma hîç ew were tune şêxê min. Ez çûm ba kurê min, kurê min bûy nanê geska nanê ziwa, reş, nanê ceyî ye, nanê em bêjin çi ye? Wê derê tiştekî wî tune, ez hatim ba te, Balbert ev mirîşke hayî qelandî heye û tu mirîşkê dixwî ma ev nekê haşa ev nekê ne bêedaletî ye, ev nekê ne edalet e. Çima tu wisa dikî? Îdî Bedîuzzeman di kitaba xwe de dibêje, Dibê Hazretê Gaws tawxa demê ji qûm biîznîllah. Dibê Îmamê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî dibê ji mirîşka goxtê dixwariye. Dibê bi îzna Xwedê rabe. Dibê mirîşk be ji cakî be wisa sax dibe rabê ser xwe. Wisa em bêjin hereket dike. Dibê o pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını mutemed ve mevsuk çok zatlardan Hazreti Gavs gibi keramatı harikaya mazhareti dünyaca meşhur bir zatın kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Dibe ew mirîşk aneke dibe hestî wê tene cem hevdu goştê wî perê wî nake dibe ser ser wê tepsiyê dibe rabete. Dibe gelek însanan jî ev dîtiye yanî. Dibe Şêx Ebdulqadirê Gêlanî vedigere ji diya feqîr re dibêje dibêje. Kengî kengî got kurê te. Ewî jî ewî jî weke weke min hate vê dereca hanekê wê hingê kurê te çi dixwe bere bixwe. Êdî ustadê me dibêje mana gotina Şêx Ebdulqadir Gîlanî çi bû ji bo çi ev got? Dibê ne veqî senin oxlun da ruhu cesedine. Çi wextê go kurê te lawê te ruhê wî ji cesedê wî re. Qelbî nefsine, qelbê wî ji nefsa wî re. Aqli mîdesine hakîm olsa. Dibe eger aqlê wî jî ji mîda wî nakê hakim bibe. Yanî karibe bi nefsa xwe vê bêje, karibe nefsa xwe û ve lezzetî şükür için istese. Dibê ew lezzeta ku ji xwarinê digire wê lezzeta xwe jî ji bo şikriya nîmetê Rebbê alemê ku bike bixwaze û veqît lezî şeylerî yebilir. Wê demê kare tiştê ku dixwaze bixwe bere bixwe ser çav. Ne ne pirsgirêk e. Îdî lazim e em qedrê van nîmeta em bizanibin, em şikriya wanekê em bikin. Ewan heqê ku di wan nîmeta de heye weke zekata malê mirova, weke sedeqa wî ne ku însan bide, ha wê hingê çi nîmetê tu dixwî, tu vedixwî tu serbest î, karî bixwî. Lê belê îsrafê însan neke û ewan nîmetê ku Rebbê alemê daye me, însan şikriya wî neke bêkêmanî pêk bîne. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Selam aleykum werahmetullahi weberekatuh.